Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sat bînerên nêvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana. Bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî, ev rû em rabûyîne bi mêvandariya mamosta û diktorê zor berêz, Diktor Lezgîn Ebdî Cemîl, Serokê Zankoa Zaxo. Anehiya Xwedê, babetê me ye ev rû ke dê girêdayî bîtin bi rewşa Zankoa Zaxo ve bi hemî başiyên xwe, hemî heker lawaziyek hebîtin, em ê behsê hemiyê keyn. Em heman dem de dê behsê rewşa xandinê keyn û pêşkeftina astê xandinê li Zankoa Zaxo û li ser astê Herêma Kurdistanê jî xandin ev rû ke çend pêşkeftiye û di heman dem de vê din çi bête kirin heker lawaziyek jî hebîtin em wê lawaziyê nehêlîn yan berevkêm beyn û bo yekê ku prosesa xandinê roj bo rojê pîtepê bête dan û roj bo rojê bi hêztir lê bêtin. Ev pisyare çendîn pisyarên diyên wekî va dê ji diktorê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şên bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin. Sebaret babetî dê her pirsyara hewe hebîtin dê gehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî. Ser sera ser çava ev rûke bo êvara Badînan. Zor spas û spas bo Televizyona Badînan ser vê mehvandariyê. Zor zor spas. Diktor em ê destpêkê em bêjîn va pisyara vê raçîn û zankoa Zaxo em bêjîn zankoa Zaxo kengî hatiye damezrandin û teman dem de ev ê zankoyê çend xolên derçûnê em bêjîn bi dîmahikî nayne. Belê. Li destpêkê taban hizra damezrandina Zankoa Zaxo vedigerit bo sala 2006ê dema biryar hatiye danê li kabîna şeş bo danana kempeka Zankoa Duhokê pinde kolîja ve li qeza Zaxo yan li bajêrê Zaxo. We li wî demî biryar hate danê we hel wî wextî taban daxwaz ji Serokê Zankoa Duhokê berêz Doktor Ismet Mihemed Xalid hate kirin ku pêşniyarekê pêşkêş kin ke çi kolîj li Zaxo bêne danan. We kombîneka civata Zankoa Duhokê me wisa dît ez jî êk ji endamê civata Zankoa Duhokê bîm wextî ragirê Kolîja Perwerdê bîm. Peter taban berî hingê min û li gel berêz Doktor Esmetî wekî bijin munaqeşa vî babetê kir. Me wisa dît baş e ku kolîja perwerdê we kolîjeka dît warê kargêrî û aborî bes wisa bid ne kopîya Zankoa Duhokê bid. Lewa pêşniyara Zankoa Duhokê bo vê kempê bî kolîja perwerdê û digel kolîja bazirganî. We kolîja perwerdê ji ke li Zankoa Duhokê mezintirîn kolîj bî, ji rûyê kadrê akademî ve, ji layê qutabiya ve, ji layê xwendina bilind ve, çunku bine esasê kolîja perwerdê ji li Zankoa Duhokê sala 2002 2003 biryareka Wezareta hingê Wezareta Perwerdê û Xwendina Bala pêk ve bî. Biryar hingê kêmasiyeka zor ya kadirê perwerdeyî yê mamostayên bijîn duanewendî li parêzgeha Duhokê hebî. Lewa biryar hate danê ev her du kolîjên zanist û kolîja adabê bêne lêkdan bi navê Kolîja Perwerdê we programê dixwandinê heşt sala 2002 2003 bêne guhartin bo programên perwerdê ke kolîjeka taybet e amadekirina mamostayên duanewendî ye. Fe me wisa dît baş e ku kolîja perwerdê li Zaxo bît we ne ku kolîjeka perwerdê li Duhokê jî bit. Kolîja zanist bizivrit ve çunku kolîja zanist hat bî ragirtin heşt 2002 2003 we kolîja adab ji taban ber hingê zivirî bî kolîja adab û zanist li Duhokê bin we kolîja perwerde li Zaxo bit. Ev ê biryarî rastî xizmeteka geleka bi quwet û bi hêz bo binaxê Zankoa Zaxo kir. Çunku ne ku li Zaxo ji sifrê dest pê kir. Ew kolîja perwerdê ke deh pişkên zanistî bîn. We wek me gotî mezintirîn kolîja zankoa Duhokê bî, pêstirîn kolîja zankoa Duhokê bî layê xwendina bilind ve. Ew kolîj hate veguhastin bo perwerda Zaxo bi kadirê xwe ve, bi kadir û bi kadir ve. 2006 taben ahengeka berfireh hate encamdan ew cihê hatiye destnîşankirin bo Zankoa Zaxo an bo kempa zankoyê li Zaxo ke destpêka Zaxo ye. Li wêrê ahengeka mezin hat û rêzdar serokê hikûmetê rêzdar Nêçîrvan Barzanî amade bî û hemî xelkê bijin rewşenbîr û zana û xelkê deverê bijin parêzgeha Duhokê li wêrê amade bî we li wêrê axiftina bijin Ya serokê hikûmetê di wêrê de îşaret bi hindê da ku eve berdê binaxê zankoa Zaxo ye. Li dîv re li kabîna heft sala 2010 ê ke berêz Doktor Berhem Salih serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê bî, biryar hate danê bi çar zanko li Herêma Kurdistanê bêne zêdekirin. Ew ji zankoa Zaxo bî, zankoa Raperîn li Raniye û zankoa Helebçe û zankoa Germiyan ke li Germiyan e. 2010 ê. Bo yanî pitir em wekî bijin rast bîn li 2006 ê ke biryar hate danê we Kolîja Perwerdê ya Zankoa Duhokê navê hate guhartin Kolîja Perwerde Zaxo. Bes her ser bi Zankoa Duhokê ve. We em du sala hel Duhokê evê kolîjê dewam dikir. Digel Kolîja Bazirganî ji li sala 2008ê bina avahiyê taybet bo Kolîja Perwerdê û bo Kolîja Bazirganî temam bîn û hatine amadekirin. We li 2008ê pê ve ev hemî bijin deh pişkên zanistî pêncê di zanistî wekî em bijin zanist û pênc jî yê di mirovatî Kolîja Perwerdê we digel Kolîja Bazirganî keptinê ji pişka bazirganî û bank pêk dihat hatine veguhastin bo kempa Zaxo we evel 2008ê we wek me gotî eve destpêkeka gelekê bi hêz bî lewe ji zankoa Zaxo ne ji sifrê dest pê kir. Yanî xwendina bilind berdewam bî li zankoa Zaxo heş destpêka kehişta em bijin perwerda Duhok piştî çûyîne Zaxo ji û heta evro ji we kadirekî bi hêz ji gelek pişka li zankoa Zaxo çiku ew kadirê hey bi rastî hate dabeşkirin. Hindek bo kolîja zanist û kolîja adabê zankoa Duhokê we hindek jî bo kempanî ya zankoa Duhokê li Zaxo. Ke 2010ê biryar hate danê vekirina van zankoa yan serbixwebûna van zankoa bi navê yek ji wana ke zankoa Zaxo bî kadirekî baş hebî amadekariyeka baş wekû destpêk bo zankoa Zaxo hebî ev ew biryar jî heştî heft 2010ê wekû bijin biryara damezrandina zankoa Zaxo derçû. Zor can. Doktor, çend xûlên derçûnê em bêjîn hatîne encamdan li vê zankoyê? Heş wê tarîxê 2010ê Belê, heta vê gavê. Kombîneka hawbeş ya civata zankoa Zaxo digel civata zankoa Duhokê hate encamdan û di wê civatê de biryar hate danê hemî qutabî, mamosta we mumtelekatiş yê ku bi navê Kolîja Perwerde Zaxo û bi navê Kolîja Bazirganî Zaxo ke ser bi zankoa Duhokê ve bîn hemî ev yanî kadir û qutabî û kel û pel ve bêne veguhastin bi navê zankoa Zaxo. Feheş wê salê qutabiyê me yê pola çarê jî çiku hep navê Zaxo bî bes pa em zankoa Duhokê bîn. Ev ê biryarê ew jî bûye handane ke her ji wê salê sala damezrandina zankoa Zaxo li texeruca wê salê ke sala 2010 2011 bî qutabî xola êkê derçûn bi navê zankoa Zaxo ke 11 pişkê zanistî bîn wek me gotî êk bazirganî û bank û digel pênc yê zanistî û digel pênc yê mirovayetî bi navê Kolîja Perwerde. Zor can. Doktor Yani heta evro ev sala texeruca me nêzîk e. Piştî van ewadiye bosa biryar hate danê ku em teqrîben zorbey zankoyên Herêma Kurdistanê biryar dan ku ahenga derçûna qutabiyan piştî xola duê bit. Lewa ahenga derçûna zankoa Zaxo. Pêşbîniyê dikem yanî me wekî bijin ya hatiye dîrasetkirin ku dehî 12 dê bit yanî ya xola pêncî ye. Dê bit pênc xol ke bi navê zankoa Zaxo texerruc bî. Zor can nexşel gelek xolên dî. Doktor, cenabê te behsê hindê kir ku heweneviya hîn kopiyek bin il zankoa Zaxo. Yanî ev kolîjên ku me hey nebî neviya kopiyek bin il wan kolîja ewên zankoa Zaxo. Yanî heger kopiyek bin dê çi xeletî hebît û heger kopiyek jî nebît nebin em ê çi îstîfade kîn? Xwe kopî nebit yanî na wekî bijin em temamkerî ê ku du bin. Mefhûm ev e. Bes hinde kolîjê teyn il hemî zankoyê teyn. Il hemî zankoyên taybetî ev ê em bijinê zankoyên hikûmî. Metin kolîja zanist e, kolîja adabê ye, eger îmkaniyat hebin kolîja endazyarî ye, kolîja pizişkî ye, kargêrî û aborî ye, yasa û ramyarî ye. Ev kolîjê tenê ez çi bijim hemî zankoyên ku xwe cih û yê hikûmiyê heyn. Bes em heke teben em bişên ku em wek me gotî em temamkerê êk bin. Nûke me kolîja endazyarî bo bo nimûne. Duhokê kolîja endazyarî pişkên şaristanî û telarsazî yanî mîmarî endazyarî û kompîter ya kompîter yanî endazyariya kehrebê û kompîterê li gel serçavê avê. Mesela me wextê dest pê kirî me endazyariya petrolê dest pê kir û ev endazyariya mîkanî ke ev her du pişkê teyê hendesî li zankoa Duhokê nebîn, li zankoa polîteknîka Duhokê nebîn. Herçend em mixabin piştî me vekirîn ewan tiştekî wisa hate vekirin Duhok yanî ev sala pişka mîkanîkê li Duhokê hate vekirin. Ev xwe me li gel parêzgehê Duhokê jî tiştek me bo van tişta me haş ê ku du hebit. Bes ne mena wê pişkek li zankoa Duhokê hey em wî pişkê navekin. Çikû te pişê teyn giştî ne yanî la mirov pêtiviyê her vekir. Zor can. Doktor em dê vê peywendî wergîn vegerine be. Kak Samî êvar baş. Kak Samî kerem ke. Alo. Belê çanî Seyda Weşî. Serçavên Kak Samî kerem ke bira. Kerem be ez bi xêr hatina Seydayê dikim bo kenalê we. Zor zor spas. Alo. Belê belê kerem ke gel te yîne Kak Samî fermo bira. Kerem dawî. Seyda me cam pirsiyarekê ji Seydayê dikîn. Serçava fermo. Kerem ke Kak Samî. Keremdar bî. Keremdar bî. Seyda ev zankoa Newroz behsek heye li Zaxo bê te vekirin. Belê. Her ew bû? Belê Seyda hema ev ew bû. Belê. Ez memnûnê te me. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Mamosta nizam doktor ev dê çend em bijîn girê dayî babetê me bidin. Te agahdariyek ser vê çendê heye ku zankoa Newroz tiştekî em bijîn yan pişkeka xwe li Zaxo vekir. Belê. Belê hindek pişkê din yan kolîjeka zankoa Newroz. Zankoa Newroz ev pêşniyare wekû proposal pêşwexta binî hatiye dîrasetkirin gel Wekî bijin herêmdariya Zaxo digel me wekû zankoa Zaxo ku hindek dîvdaxwaza xelkê Zaxo rastî gelek şimêj e ku ku zankoeka bijin kertê taybet ehlî li Zaxo ve bide bes heta êsta ser negirt. Me xwe ev pêşniyare berî nûke jî li gel zankoa Newroz gel eger Hindek wekî liqeka vê zankoyê. Giringiya wê çi ye Doktor Heker? Em bijîn madem mezin. Pêtiviya meselen xelkê bijin Zaxo, fermanberên Zaxo, tu zanê fermanber e heta meselen li wêrê erkekê hey, karekê hey, heta ji wêrê vija tê te Duhokê jî. Ekîd taban new yanî new wekî bijin astengeka Rêgewdîratiyek jî ya hey. Belê vija ew proposal rast e we yê pirê ve jî çûyî ta heşta wekû fermî çi ferman derneketîne. Bes yanî wekî bijin rezamendiya wezaretê bi mebdeiyen ya hatiye wergirtinê bi vekirina kolîjekê bi navê Zanistên Mirovayetî. Ew kolîje ya wekû daxwaz pişka yasa û pişka edeb û zimanê kurdî we pişka aborî pişkeka yanî evî mefhûmî pişka aborî û pişka edeb û zimanê kurdî ew 100% wezaret yanî wekî bijin rezamendiya li ser dayî. Wezaret hindek wekî bijin têbînî yan ew hebî li ser pişka yasa ji ber ku ku gele pişke ya ve hey li Herêma Kurdistanê û bes ev ya ya bînim ku dê enî rezamendî mebdeyên ya hatiye dan renge hev her sê pişkê te bîne vekin. Zor çin. Dê vê peywendî ji werîn dikir. Kak Karwan êvar baş. Karwan nema digel me. Diktor, giringiya em me behsê zankoa em bijîn Newroz bû ku heker hato em bijîn hewal bideten li Zaxo jî em bijîn kareke wisa biketin. Bes heker em behsê zankoa xwe bikin, zankoa Zaxo eva ku vê gavê hikûmeta Herêma Kurdistanê vekirî. Êkî em tu nabînî gîro bû heta vebûy. Çimku Zaxo pêk vî pê hebû û di heman dem de di vebûnê jî de giringiya wê bû Zaxo çi bû? Çi riyekê dî da Zaxo heker em bêjine xelkê Zaxo ev rûke me zankoyeke li vêrê vekir ku kur û kiçên me dê li Duhu dê li Zaxo xwînin û xelkekê dî jî em bêjin ne xelkek bes dost û biraderên me li bajêrê dî li qezayeka dî li nahiyeka dî ew jî dê hête def me xwînî kin. Gîro bî renge ez bêjim em yanî em nabêjin gîro bî çunke hîn zanin li Vekirina zankoyê ne tiştekî asan e. We li destpêka piştî yanî em bijin li heta serhildanê û şinavbirina rejîmê li vê deverê bi tenê li Herêma Kurdistanê zankoyek hebî. Êkiş wekî bijin destpêka biryarê Perlemanê Kurdistanê ew bî biryar da bi vekirina du zankoya ke zankoya Silêmaniyê û zankoya Duhokê. Tu wê tu wan barûdoxê tu piştî ye bijin serhildanê bi rastî renge me geleka me digot xewne ku di van barûdoxe de em biçin zankoyê li Duhokê bi taybetî li Silêmaniyê biçekê ewtir bî Silêmaniyê me pêştir zanko lê bî kadir hebî bes li Duhokê bes cihûdê 5 an 6 hevala bi bijin Kak Îsmet û li gel Doktor Ferhad û Doktor Selîm û Doktor Amad û li gel hindek biraderê dî ez bes ev pênce şeşe bîn. Rastî yanî erkekî wekî bijin gelek gelek mezin we karekî gelek gelek mezin kirin wekû destpêka evê ver. Wekû destpêk taban bo parêzgeha Duhokê zankoya Duhokê Merhelek birî heta şiya cihê xwe bigirin we yanî bi cuhdekî gelekî mezin. Vekirina zankoyê me got 2006ê biryar hate danê ku kempeka zankoyê li Zaxo vebe. Ez nabînim gelek yanî gîro bî we yanî tu wextê xwe dabî çiko tu wextê bêjî dê zankoyekê vekim vêt ewil tu hazîriyekê bo bikê kempek wextê mirov ji sifrê dest pê bikit gelek zehmet e. Lewa wextê ew kolîje çone Zaxo We wekû binaxek yê zanistî û zankoyî li wêrê peyda bî, bizabit ew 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 kolîjê çûyîne wêrê û ew avahiyê hatêne çêkirin û ew kempa hatiye dûr rast e wekû bes wekû destpêkek yanî amade bî ku wekû zanko biçite wêrê. Ema çi mifa gihandiye Zaxo çi rol hebiye bêguman destpêke carê bes tiştekî xoya ye bo her kesekê her kesekê tê bigihe zanko çi ye her deverek her şarek Zanko biçtê dê gorankariyet mezin li wê rê nekirin. Ji layê bilin komelayatî û kelçer û theqafî û ji bilî taban çûna zankoyê bi xwe jimareka zor xelkê wekî bijin xudan kelçerê ciyawaz ji deverên ciyawaz ji qutabiya bigre ji mamosta bigre û ew jimara zora mamosta hemî xudan hizr û bîr û ewên û ji kelçerê derve û vêrê kartêkinekê li ser wê komelgehê dikin. Zayden herekeka tîcarî jî dikevite wêrê we bajêrê bi xwe ji sîmayekî yanî mawekî kêm em bike berê xwe bitîne meselen Silêmanî pêş ku zanko biçitê û piştî zanko çûye sala bijin 69ê bo heftê. Hewlêr sala 81ê dema rejîma Saddamî zankoya Silêmaniyê wekî dibêjin bi zoremilî Veguhastî bo Hewlêrê. Hewlêrê bi şêwekî gelek gelek ciyawaz bî piştî zanko mawekî kêm de Hewlêr hate hate guhartin. We Zaxo jî ez bijim ev roj jî Zaxo hatiye guhartin. Yanî ez bi xwe wekî wekî bijin xelkê Zaxo destpêka çûna zankoa Zaxo yan wan kolîja bo Zaxo ez şîn bijim em mirovê akadîmî yan xudan bawernamê bilind Li Zaxo tib li desta bî. Piştî zanko çûye wêrê. Çavê xelkî gencêt me kiç û kura rexbeteka zêde çêbî bo xwandinê û bo xwandina bilind û berew yanî berew akademiyetê. Ev ê bi xwe kartêkirineka rewşa Zaxo kirî we taban bêguman nabijime te di xîlal salek û du sala de bes li maweyekî nêzîk Ev ez ê bêjim ev 4-5 sale jî eger ev qeyrana nûke bi ser de nehatiba. Da gorankariyên mezintir hebin. Bidabit. Yani da rolê zankoyê pitir diyar bit. Weke hema her kempa zankoyê bi xwe rewşa wê û ewa wê eger wekû pêtivî bi rê ve çûba ev rûke da kartêkirinekê gelek gelek mezin ser zaxo hebe. Zor. Doktor dê va peywendiya ji werîn. Kak Idrîs gel me. Kak Karwan bibûre te dubare kir. Negeştîn cewaba te bidîn. Kak Idrîs kerem ke. Elo. Kerem ke kak Idrîs. Êvara baş. Baştir se serê min. Kerem ke. Dikin, xêratna mamostayê doktorî jî dikin. Zor zor spas. Em piçarekê ji doktorî heyn bi sebaret zankoya Zaxoyê. Belê. Rêja wergirtina ev sale bo zankoya Zaxoyê. Dengê kak Idrîsî biçek bilind kin biraderim. Yani çend qutab ev sale dêne wergirtin zankoya Zaxo. Ev e piçara yekê. Piçara duyê Qutabîn me spor hatine zaxo mamoste gelek gaz nedikin ku dersê te wana gelek mamostayê ereb in yanî bes erebî têne gotin taybetî ev ê coğrafyê mêjûyê wan babetê yanî mamostayê te wana yanî aya dê her duyê bilî min dikin yanî ji bilî îngilîziyê yanî luxetê serekî duyê dê îngilîzî bît an dê ku erebî bît an dê bide kurdî mefrûz e yanî Zankoyê me mihawile dikin yanî kurdî bersiv hebe bîtin yanî ne bersiv nî heta şeşê edadiyê piştîngê duwazdeh zanistî wêjeyî û edebî piştîngê kulliya bes erebî û îngilîzî bête xwendin. Belê. Belê. Zor zor spas bû. Sedî aya zankoya Zaxo şeya çend li borê zanistî yanî taybetî nisbet taqîgeha yê kîmyayê fîzyayê vana zîndezaniyê çi heta çi rate pêşkeftiye piştî pêwîste berhev bike bo qutabiyan. Belê. Memnûnê te me kak Idrîs. Kak Karwan êvar baş. Kak Karwan. Belê. Kerem ke kak Karwan. Belê. Kerem ke bira. Kak Bilbil çawa ye? Serçavê min memnûnê te me. Baş e. Zor spas. Fermo. Bes me daxwaziyeke ji kak Bilbil. Kerem ke bira. Me rêveberî perwerdê û me neba Yusuf Abir e rêveberê perwerdê Belê belê. Bi giştî. Zor zor spas deynîn îşallah kak Karwan. Memnûnê te. Ez daxwazî te bî. Memnûnê te me deynîn Xwedê hez ketin îşallah. Dê hewl deyn nêzîk. Zor zor spas bo te. Duhî jî her em bijîn babet ser kak Yûsivî hebû ku em bînîn Ebid Yûsif. Me peywendiyek he? Kak Ebdullah êvar baş. Kak Ebdullah êvar baş. Nemaye digel me? Belê. Diktor, kak Idrîs bêjîtin em bêjîn rêja wergirtinê dê çawa bîtin heger xwedê hezketin sala nû ya xwendinê. Ev sal e. Belê. Belê. Wergirtin taban sistemê wergirtinê sistemekî melbendî ye we ya yasa xwe ye heye û rênimayê xwe ye heye. Yanî em wekû zanko me bi xwe maf nîne em çi teleba werbigirin rastew xwe. Yanî hemî bi rêka ke ev rûke zanko layîne bi rêka online qutabî Ey nîne em bêjîn filan zanko dê vî nimreyî wergirît yan dê eve vî nimreyî dî wergirît. Wergirtin û nimre kîş nimre li kîş zankoyê tête wergirtinê li ser munafesî ye piştbirkê ye. Yanî qutabî ka çend nemrê bilind nimrên bilind pêşkêşî Beşekê zanistî dikin, kolejekê dikin we çend munafese li ser wê bilind bibit û nimrê bilind pêşkêş wê bikin, di wê re bilindtir ête wergirtinê. Çend cihekê an pişkekê Nizimtir bî. Belê yanî pêşbirkê kêmtir bit û munafese û heza qutabiya li ser nebit, bêguman dê nimrê tu êne xwarê û dê kêmtir ête wergirtin. Yanî zankoyê bi xwe çi deselat nîne wergirtina yanî bêjin ez bes hindek hindek koleja Wekû rênimayî, wekû sistem yê bo hatiye yanî destnîşan kirin. Her çend e bê wê jî her wisa ne. Mesela em bêjin kolîja kolîjên pizişkî. Kolîjên pizişkî ke kolîja pizişkî ye û dermansazî ye û pizişkiya didanan e. 85ê kêmtir her maf nîne teqdîm kir. Ev xwe not ji nayête wergirtin. Bes dîsa yasa bo deyna yanî mesela endazyarî 80 kêmtir heq nîne bête wergirtin. Dîsan 80 kes nayête wergirtin. Bes dîsa ew ê di bo dê nayên. Hindek kolejî dî jî taban mercê teyn mesela wekî. Pişka zimanê îngilîzî dibêjin meten nimra zimanê îngilîzî ya dersa îngilîzî ye ji 65ê kêmtir nebit an hindek cara ji 70 kêmtir nebit. Ev xisûsiyetê teyîn ema wekû dî zanko bi xwe tehdîd nake. Zor çend. Pitir ser minafesî ye. Lewa dê berê xwe bidiyê zankoa Silêmaniyê çiku rêja yani em bêjin rêja nüfûsî yanî populationa xelkê Silêmaniyê gelek e we minafese li ser wê zankoyê pitir lê têtin. Lewa dê berê xwe bidiyê kolîjên pizişkî an çê bijî hemî kolîja jî rê muedelê li wê rê tête wergirtinê bilindtir e. Dîv de Hewlêr têt dîv de Duhokê têt. Meten rêja û çiku me yanî xelkê herêmê hemiya maf nîne wekû êk meten xelkê Silêmanî 80 sedê kursiyên an xeta qubûla zankoa Silêmaniyê 80 sedê bo parêzgeha Silêmanî ye. Hewlêrêş 80 sedê bo Hewlêrê ye, Duhokêş 80 sedê bo Duhokê ye. Ke Duhok nifûsa Duhokê kêmtir e, jimara qutabiyên Duhokê kêmtir e, her çend e wêrê pitir derfeta heye bes dîsa dê berê xwe diyê muedel vêrê kêmtir tê te. Bes tişta giring bo cewaba kak Îdrîsî her pişkekê plana xwe ye heye meten her pişkekê li her kolîjekê li her zankoyekê dibêj mesela ev sal e min twanaya heye ez 40 taleba wergirim, 50 taleba wergirim, 100 taleba werbigirim. Ser vê Minafese tê te kirinê û ser wê vica rêje muedel û tişt ê te diyar kirin. Zor cane diktor. Em dê va her du peywendiya jî wergirîn. Kak Ebdula êvar baş. Kak Ebdula kerem ke. Êvar baş kak Ebdula. Demê me yê çît heker eziyet nebî. Kerem ke bira. Zor zor spas. Ser çavê min. Zor spas. Fermo bira. Belê mamosta min pirsiyarek Heye dûr kuliyet ehliyeke şendo bikim. Kerem ke fermo. Belê rastî bo wina bayê cihê pirsiyarê ya meraq dêre bi kuliyet ehliyê baş heke qutabiyek nimrê wî kêm bin bo nimre 55 56 bîtin û qutabiyekê dest kurt e yê hejar e baş sermidî qewtetin û û hesket xwînî bîj baş e hikûmeta herêmê wezareta perwerdê çi planek hebû van talaba evên van qutabiyên ku pêşinan xwînî kuliyet Evên pê çi nerî xwînî tu dest kurt û nimrawî jî ya kêm bî. Belê. Belê. Zor zor spas bo te. Ez bijim kak Dexîl çî digel me. Kak Dexîl êvar baş. Hemû dem baş. Ser çavên min fermo. Dexîl Şingalî gel we ji gavê. Ser çavên min zor spas fermo bira. Ser çavim. Nisba ya talibê Şingal min vê ters bo Roma ku mege zehmet nebe bo Seydayî jî weke gotî fişar tişkî ez xêrhatina mêvanê te ji gulgî bernamecikî cihê xwe de ye. Zor spas. Talibê me Şingal gelek arîşan e vê ewa. Belê. Bibûre kak Dexîl nizanim dengê te nema digel me. Ser Şingalê bî qutabê Şingalê. Belê belê babetê wî geşt belê. Mamosta heqîqet yanî wekî kak Îdrîsî jî te pirsiyarên wî ma û ev hemî jî em bêjin ji babetê me jî bûn yanî. Ber ku gelek cara gazinde li wirî tête kirin, xwêdkar, qutabît, mamostayî nagehît, diktorî nagehît dema têtin em bêjin ev rûke dê hinde deqîqa rûn te xwarê û dê waneyekê şilo veketin tê nagehît ew ê li cihekî Yê diyê li cihekê zimanê wa êk nîne belku gelek jêkdîr in. Em dê çi hewl din yan em dê çawa şên? Wekên ku ev herduke têk gehin. Heta pola şeşê amadeyî Kurdîya xwendî hat dê erebîyê xwînît mamoste ereb e yan em bêjin xêr cih belê. Êk taban ekîd zanko ji berpirsyar e ji vê babetî. Em nabijin em me çi rol nîne an em em ne berpirsyarîn. Teman dem da nabî te eger hindê ku astê em bijîn xwendinê jî bijîn bête xwarê. Ev babete yanî zanko bêguman em dibêjin meten qutabiyê me an xwendkarê me heta pola şeşê bi kurdî dixwînit. Belê. Bes ne bi kurdî dixwînit tenê. Qutabiyê me yanî kêmî 8 sala îngilîziyê dixwînit. Bes wane Wane Noke dê wanekê korsekê qutabî dê wergirit mecbûr e xwe bi xîlalê wî korsî bo şeş heyva bo sê heyva xwe fêrî zimanê îngilîzî bikit. Bes heşt sala waneke heftiyê bi kêmî sê saet e, sê saet ne kêm e. Û heşt sala tu zimanê îngilîzî bixwînê, 10 sala tu zimanê erebî bixwînê, tu bê zankoyê bijî ez erebî nizanim ez kurdî nizanim. Ev bi xwe delîlê hindê ye ku Astê qutabiya bila 90 ji hebit, bila 98 ji hebit, bila 100 ji muedel hebit. Astê wan wekû. Fi'len ji layê zanistî ve nizm e. Yanî qutabî sebeb çi ye da Belê çimku vê gavê hemî ew e rast e. Ez gel cenabê te me sadiş sadî ev hinde sale ye xwendî erebî ye em bêjîn îngilîzî ye û heta dîmayê bes wextê tê jî derencam ev e çi jê Derencam ev e çimku ev e vê yanî bi ez bineret da taben em jî berpirsyarîn wekû zanko wekû xweda yanî xwendina bilind we per yanî perwerde jî yanî berpirsyar e. Ne ku em bêjin wela em em hemî bijin ev evî babetê bixîne ser ser perwerdê bi talî perwerdê jî bijt ew mamostayê bû hîn bû me tênin ji dev we tên. Yanî mamostayê perwerdê bêguman hemî derçoyê di zankoyê ne. Fe arîşe li kêrê ye. Meten min min bi xwe milahezaya kirî gelek cara îhtîmal xîlal ziyareta an Yani an xilal em yani bijin mutabaa hindek qutabiya an zaroka meten babetê zimanê îngilîzî ye mamosta bi kurdî bo şerh dikin. Her bijin seretayî bigire û heta tu çê nawendî û duwa nawendî. Ba wanê erebî ye, babet erebî ye, mamosta erebiyê bi kurdî şerh dikin. Wate ev qutabiye fêrî ne fêrî erebî dibit ne fêrî îngilîziyê dibit. Êk ya duwê qutabî bi xwe esasê arîşa me ne bi tenê nuke bîrkariyê dêtin berê xwe dê heştiya hey nota hey ku tête meselen kolîja endaziyarî an kolîja bijin ilûmê dibînî bîrkariyê bi xwe zeîf e û berê xwe dê nimra wî jî gelek bilind e. Esas qutabiya bi xwe yanî arîşeka mezin me ya hey ke heza xwendinê li dev zaroka li dev taban heta mezin jî bit ew heza Xwendinê nîne yanî rexbet bo xwendinê nîne. Esasê emeliya te'lîmî ye, elem, emeliya fêrkirinê ji rexbe fi te'ellumê tê tekirin. Eger zarok hate perwer nehate perwerdekirin ser hezkirina xwendinê, ser hezêkirina fêrbûnê heta digehte zankoyê yê gehiştiye 18 salî, yê gehiştiye 19 salî, 20 salî ji wê rê pê ve ne asan e em şên biguherîn. Ne ku em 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 çi kartîkirinê tê yanî yanî tê yanî li ser nakeyn. Kartêkirina li ser hey bes wek tu neşê êk 18 salî û 20 salî şinî tebîetê wî biguherî. Zor. Fe esasê yanî emeliya me ya te'lîmî hel perwerdê yanî li qutabxana bica esas zivirit bo jimara yanî qutabxana du dewamî û sê dewamî wekû pêtivî mamostay Perwerdê neşêt wekû pêtivî wextî li gel qutabî biborîn bo hindê fêrî zimanî bikit fêrî heta babetên diyên zanistî ji. Ez da nimûnekê bijim ke boçî ya tu dibêjî ez bim her sala êk îngilîziyê bixwînit mefrûda wextê bête zankoyê hîç arîşa zimanê îngilîziyê nebit. Deh sala ji zêdey dersa dînî ji her erebî ya îla heddîn ma. Deh sala an pitir qutabiyê erebiyê dixwînit dihête zankoyê bêje ez erebî nizanim. Zanit bixwînit. Hîç qutabiyek nîne bête zankoyê pola şeşê xelas kiribit û wana erebî û îngilîzî wanê di serekî ne dereceya li ser. Ewî û bira xwe dê nota hey, sada hey. Bes çi tênagehî? Tênagehî çiko bi xwe nekiriye hedef. Bi xwe nekiriye hedef we hîç qutabiyek ji wan nîne bêjit ez niza erebî bixwînim an ez niza îngilîzî bixwînim. Zanit bixwînit, zanit binivêsit bes yanî wekî dibêjin Axiftin bi îngilîzî û erebî û têgehiştin jî bi sur'et çiku wekû kelçer di nav mujteme'î de teamul pê nekiriye, ewî xwe jî îhtîmam pê nekiriye. Nimûneke ez ê bo hemî bînera jî bêjim, nûke ji ya hey we berî nûke jî xasan salê di heftiya û şêsta û heştiya ke wez'ê dînar û îqtisad li dev me yanî baş bî gelek qutabiya meselen piştî amadeyî xelas dikir li vêrê li kuliyekê de qebîl bid nebdilî û an çi kuliye qebîl nedibî. Da çita Rûsye, çita Polonya, çita Çekoslovakya, çita Hungarya ev dewletê di şerqî. Ne çiyan biçine Brîtanya û ila yekê zêde zengîn bid. Sala ewilî de ewî herfeka vî zimanî gulê nebîye. Yanî herfeka zimanê romanî gulê nebîye, hema nedîte. Û herfeka zimanê rûsî nedîte. Ma wê salekê de mecbûr bîye fêrî zimanê rûsî bibit an zimanê hungarî an polonî we kuliyê wî zimanî temam kir. Ji bilî wê jî diktor tiştekî jî yanî vê gavê ev xelkê ku pêla em bêjîn awarebûnê bû ji derveyê welat yanî belkû mal nîne dîketê de nebî bele yê çûye wê rê fêr bû yê xwe mecbûr kirî yê fêr bû bes li vê rê hindî tu bêjî mamosta jî bû bigire xwe fêr bike. Ez ê behsê xwendinê dikim. Belê belê. Yanî vê rê amadeya xelas kirî ne rûsî xwendiye ne fransî xwendiye ne hungarî xwendiye. Yê çûye wê wêrê li kuliyê hatiye wergirtinê. Mawê salekê de me fêrî zimanî bîye xwandin û nivêsîn û kulîye pê yanî pûy zimanî. Em bîne ser erebî yan ser îngilîzîyê her du ji ne zimanê di xerîb in bi nisbet me. Yanî ew qutabiyê me ev ê ku dibêje ez mamosteyê tênagehim heke tu berê xwe bidî mutabaa wî bo miselselata bo strana pitir an îngilîzî ne stran an erebî ne. Îhtîmal pitir guhê xwe dide stranên erebî ji kurdî. Rast. Pitir mutabaa miselselêt erebî û îngilîzî dikete ji kurdî. Û dê bes bo xwandinê dê bêjit û ez tênagehim çiku bi xwe nekiriye hedef. Em bi xwe ez ê xwe bêjim salê di hefteya xwandinê li zankoa Mîsilê bi îngilîzî bî. Me jî wekî wan e, me îngilîzî wekî wan xwandibî. Em çûne zankoyê xwandinê bi îngilîzî ye. Sefa yekê. Mamosteyê me ne kurd bî û bo me îngilîzî diaxivit an Kurd bî bi erebî diaxivit. Nexêr hindî bîn. Yanî tu digel hindî diktor destpêk û dîmoheka yanî hebûna mamosta her zimanekî ew ne xelel e. Ne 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 xelel e. Bes qutabî vê dixwe bi guncînit û vê dixwe bi mandî bike. Zor can e. Yanî mandîbîn pê divêt. Ev babete girîngîdan bi zimanê kurdî heta ku me pertûkxane û em şên zanist û merîfê bi zimanê erebî wekû bi zimanê kurdî wekû pêwîst em werbigirîn. Tu bi çê kolîja yasa An kolîja kargerî û aborî. Tu erebiyê nizanê, tu neşê bibê muheqiqekî baş, tu neşê bibê muhamî, tu neşê bibê hakim. Çunku hemî pertûk û serçawe û mesadirê di qanûnê em ê bêjîn hemî bi erebî ne. Me em nabiçin bêjin fransî û îngilîzî bes nisbet me erebî. Îden ew ê biçit qanûnê vê xwe fêrî zimanê erebiyê bikit kêmî û bi erebiyeka bi hêz da bişêt wekû muhamî, wekû muheqiq, wekû hakim bişêt dewrê xwe bibînit. Kuliya kargerî û aborî. Lazal em em bes vêt em kar bikin. Yanî erkê me ye wekû zanko em di warê wergêranê de, di warê danana kitêba bi zimanê kurdî vêt karekî mezin bête kirin. Vêt giringiyeka ji vê pitir pê bête danê bo hindê li paşerojeka nêzîk Em me pertûk xaneka zanistî akademî kurdî hebit. Heta ev rûmenî ne. Belkî di warê edeb û ziman û vana ew ji bi tenê zimanê kurdî me pertûkê kurdî hebin. Bes here zanistê here meselen tu bê ser matmatîk û fizîk û elektroniyata û yasa û kargêrî û aborî bi hemî îxtisasa te me bi zimanê kurdî tak ew ê tên. Îden qutabiyê zankoyê ez her bêjime wan ji Ew ewî binaxê binaxê diristî yê baş yê hey bi zimanê îngilîzî, bi zimanê erebî, bi zimanê kurdî ke zimanê wî yê dayik e. Vêt xwe yanî minîmem telebê zankoyê vêt kurdî ew zimanê wî yê dayik e û gelek başî bizanit zêdebarî zimanê îngilîzî û erebî da ku felen wekû qutabiyekê zankoyê serçawe û bişêt heta li înternetê. Eger van her du zimana nezanitin wekû pêwîst neşêt zanist û ewa xwe pêş bixî. Zor can. Doktor, vê gavê behs li ser hindê ye yanî xelkek dê rûne xarê li dîwanekî her cihekê yan em bêjin heker behs ser bête kirin dê bêjin evroke xwendkarê me, qutabiyê me, talebê me nabêjin hîç nizanî bes astê wî yê nizm e tenê dê bêjin yê çûye zankoyê bû çi dîma salê bawernamek hebît û ahengek kir û hindek cil û berg kirine ber xwe ew êk yan jî Tu dê çiye zankoyê dê bêjin wêrê cihê nimayîşa cilûbergî ye, cihê nimayîşa hindê ye bejn û bala min a wisa ye, tirumbêla min a hosa ye, ez filan kes im, ez yê dî me. Boçî xandin welê hatiye yan tu di esas de dibînî ev tişte wenî ne? Xwendkarê me, qutabiyê me bi xwe dîf serçawa çît, dîf mesdera çît, tête wêrê wextê hikûmet vê mesrefê lê diket, vî avahî bû çêdiket, vî mamostayî dibûtîn, vî pertûka, vê hemî tiştî. Boçî bi xwe dîf naçît? Boçî ma ev va nimayîşa ve evên xelkê jê dibêjît? Arêşe taben ev e gelek wekî bijin layê teyn ku êk me bi her berî vê ji me wextin derbareyî zimanî wextê me behs kirî êk astê xandinê esasen wextê qutabî têtin ne li astê pêtivî ye we be jimarekî zor e na bij me ta sadê sad bes îhtîmal sadê şêst pitir qutabî bo bo bawernamê têt ne ku bo fêrbûnê têtin çunku esasê zanko cihek yanî zanko navê ke bîne ser zankoyê Gelek armancê tên bes armancê serekî yek ji wan ev e pêgehandina gencan e mecalê em bijînê education yani tu evan genca li astekê bigehînî bekaloriyosê, masterê, doktorayê ku bawernamekê wergirin û li astê wê şehadê bişêt kar biket. Armanca duwê ya ku gelek giring e bi nisbet zankowe research e yanî wek biçî bijin yanî vekolînên zanistî û gel perepêdan yanî development yanî êkiş erkê zanko ye. Research û development. Bi rêka research jî taban development tête kirinê, tetwîr û ev şolê tenê bi rêka vekolîn û tojîneweyî zanistî tête kirin. Ev erkê de. Ji ber hindê ew kesê tête zankoyê vêt ev ev hedefe hebit, ev armanca hebit ke hatî fêr bibit. Yê hatî Hedefa me ew e doktor yan ne ev ê vê gavê. Hedefa me ew e wekû zanko. Belê î wekû zanko. Em em nabêjim em em bê kêmûkasî ne, me çi kê yanî ev wextê em bîne ser astê zanistî em jî berpirsyarîn. Bes esas em her dê zivirîn esas kelçer e û esas perwerdekirina zarokî ye. Yanî ew perwerdekirin ke qutabî dema çi te qutabxanê zarok pêdivî ye zarok ew qutabxane bi şêweyekê bit zarok hejê biket. Yanî şilayê wekî bijin dîzayn û îmkaniyat û paqijî û rêkûpêkî û sistem. Ev li heta niho me li Herêma Kurdistanê ji bilî hindek qutabxanê dibijin yên behredaran, yên taybet, yên pare eveke ne eve eve ne hele belkî eve hemî ne bite 5 sadê, 95 sadê medresê me. Baştirîn medresê me ye ku xelkek pê mirtah elesas gelek baş e, du dewam e. Wextê du dewam bit mana wê zarok dê spêdê rabit hinde roja saet 12 û nîv xwendina hey. Zarok spêdê heta saet 12 û nîv dê çi ket? Bab dê çite ser şolê xwe, dayik dê çite ser şolî an malê bi şolê hey. Ew zarok dê rabit an dê kefte kolanê an ew dê. Zarok pêtivî saet 8 bête amadekirin biçit qutabxanê. Çê nabi zarok saet spêdê li mal bit. We spêd yanî qutabxane jî ya tu ku tu bişê wekû mamosteyê perwerdê bişêt erkê xwe bibînit. Yê perwerdeyî yê zanistî yê fêrbûnê her du çunku bi taybetî li qonaxên seretayî yên wekî em bijinê basic education eva nûke bijinê xwendina bineretî yan binyat pêtivî zarok mamostayî derfet hebit delîve hebit evî zarokî evî zarokî perwerde biket. Rast e perwerde esasen ji xêzanê dest pê diket bes perwerdekirina dirist bo ku ev zaroke yanî bawerî bi xwe hebit, ev zaroke bizanit yanî dê çi paşeroj hebit ev e erkê perwerda perwerdê ye wezare yanî bijin qutabxanê ye. Bes mamostayê perwerdê vêt ew îmkaniyete li ber destî hebin ji layê bînayetî ve zayden wext ji yanî zarok wextê biçit sê saeta û 4 saeta li qutabxanê bit wekî sicnê yanî ders dîv dersê 5 deqe delîveya heye an nîne û piştîngê keremke here dê wecbeka dî êtin. Mamoste neşêt wekî pêtivî delîve nîne evî zarokî perwerde Gel bijîtin her. Kêmî kêmî zarok wextê çita qutabxanê hemî qonaxa bi taybetî qonaxa binyat pêtivî ye kêmî 7 saet heta 8 saeta zarok li qutabxanê bit. Di wêrê de dê mecalê herekê hebit, dê mecalê biçit rînd xwarê erkê xwe yê malê çêna bit wî jî zira çanteyê bidite pişta xwe heke we te temaşeyê kitêbê zaroka kir bit ew menhecê ew menhec evê nûke vican gele nava lê Du ne hindek yani hindek pertûk du pertûk û wê pûla êkê. Bibabit heke zarok rojane wî çanteyê pişta xwe ve dikete nêzîkî 15 heta 20 kîlo ne ke eve zere layê sihî ve tenduristî ve kartêkirineka geleka selbiya li ser siheta zarokê hey. Ew kitêb mefrûd e li qutabxanê bi zarokî loker hebit we mawe hebit kêmî rojê saetek saet û nîv ku qutabî diçite pertûkxanê binî şirafa mamosta ve li wêrê dê çi erkê heyê dê li wêrê cêbecê kir. Ev nûke zarok ew mamosteyê ew delî venîne bo tewcîhê bo îrşadê û bo yanî gelek mecalata we qutabî jî ew mecal nîne wî zarokî meselen fetrek hebit bo biçit wekî bijin werzişekê biket herekekê biket gel hevalê xwe rîn te xwarê li kaftiriyeka biçîk ev hemî welê têtin wekî ders dîv dersê we mecal jî nîne ew qutabxane wekû pêtivî bête paqijkirin bête rêkûpêk aveka paqij li wêrê nîne welê têt netîce zarok heş qutabxanê nakin. Roja roja utla bit em bijin rojek Bê yanî bêhnvedanek hebit utle li dev zaroka cejn e. Ew xwe li alemê hemî ber xwe zarok pitir heş qutabxanê dikit ji mala xwe. Ev e taban em nabêjin kî kî berpirsyar e. Îmkaniyatin gelek ew yanî layê teyn bes ev e dibite binemayekê esasî bo nizimbîna astê xwendinê bo zarok heş xwendinê nekir. Ka zarokê heş xwendinê nekir fêr nabe. Doktor bes ev e merc e yanî merc e madem ku xwendina me ya destpêkî ev e bîtin Zanko jî dê vî şêweyî bîtin. Yanî merceke em neşîn gorî. Belê, zanko dê guhartinekê ket, bes ew guhartin renge gihet 120 heta 125. Zaîden gel van barûdoxê em behs dikeyn, me yanî wekî bijin rêje 20 sedê. Zarok me yê teyîn, qutabî me yê teyîn, heş xwendinê dikin, armancekê bo xwe deynin, têne zankoyê ji bi rastî ew qutabî ne, ew ê li dîv babetî çin û ew ê divêt fêr bibit û ew ê divêt li astekî bilind kolîjê tewam bike. Yanî hemî nefsî nefsî barodoxê ne tu bêje ev e kurê zengînî ye û îmkaniyatên tu wî baş in ne. Berabtir ji îhtîmal dibînî yê ji yanî ji xelfiyeka aîlî ya gelek gelek îhtiyadî hatî û gelek ji wan îhtîmal zirûfê tu wan di aîlê de ne bes evî zarokî Bi xwe hedefeka çêkirî û digel van barodoxên me behs kirî rêjeka zaroka ye hey qutabiyê di zankoyê bi rastî qutabî ne we heza xwendinê ya hey heza fêrbûnê hey bes ev ez bijîn sedê 20 e ku vî vî astî sedê îhtîmal 60 pitir ew ne wek me gotî hez dikin ku şehadê wergirin bes ew ji wê sedê 60 heta sedê yanî çilek sedê çilekê ji wan jî yê teyn Ku dîsa hewlekê didin, divêt nacih bibit. Çiku tiştekî girîng heye, ez her bo qutabiya dibêjim, rengê gelek car dibêjin dema her vê axiftinê tekrar dikin. Yanî qutabiyê zankoyê dema tê yê li 18 saliyê borî, ekî tê digehet. We qutabî çend di mala xwe de zengîn bit, qutabî bi xwe feqîrtirîn şerîheyet mujtemeî de. Mala xwe de melyoner bit, babî wî yê mesrefê lê dikit, dayika wî yê mesrefê lê dikit, birayekî wî yê mesrefê lê dikit. Yanî wî bi xwe çi nîne. Îden ew bi xwe vê bizantin, teqdîra wê hindê bikit ku êkê êkê xerciyê didê, êkê mesrefê lê dikit, vê yanî wefadariyek bo wê xêzanê hebit. Xê wekû xêzan, wekû xelkê me ne muqesir in beramber zarokê dixwe. Yanî dibînî renge para dê qerz ke, dê deyn ke, dê dide kiça xwe, kurê xwe, bes here bixwîne. Nabijit kurê xwe an kiça xwe ew ê ku li qutab ew ê ku li qutabxanê an ku li zankoyê bijite here şol ke wela ji min ayêtin. Hemiya dê para bo dengê dê tê bije here bixwîne. Beramber wê ez bijme qutabiya vê te wefa hebit vê tu xwe tu biwestînê dûmayika salê tu serbilindî biçê. Çê nabit qutabî bibînî dewrê duwê. Rast e me dewrê duwê hey. Bes dewrê duwê bo haletê di xêr siruştî ev. Xwedê nekirî muqederekê bi serê telebeyî hat. Hîngê qutabî dersekê dişte dewrê duwê an du dersa. Bes li haletê tebîî hema dibînî qutabî dewrê ewilî bi sê dersa ket û çar mana wî vî qutabî ew saleket êt û zehmet û çit Wekû qutabî dewrê xwe nedîtiye we wefa bo kesûkarê xwe nebiye we wefa bo wê hikûmetê jî nebiye. Çiku li çi erda tu nabînî hikûmet ku xwendin yanî bê beramber bit we tu beşê navxweyî jî bo qutabî amade kir. Çi cara negot bîtê diktor yanî hikûmet ya vê mesrefê te dike yanî hekerem ser astê takekê bînîn meselen êk xwendkar e Hewa rojekê bû diyar kiriye kurê min keça min hikûmet salane vê kojmê pareyê li te mesref ketin agehdar be bes em nabêjin te tu bide me bes agehdar be. Bêguman qutabî jî dizandin û em jî yanî ez êk ji wan im çend min derfet çêbibit û li gel qutabiya ez rîniştibim me ev tişteyê xistiye pêş çavê wan e. Êk rolê hikûmetê û ev mesrefa hikûmet lê diket yanî hikûmet heş serokê zankoyê bigire heta ew pasewanê li ber dergehî Yê ratibî ditê, yê mesrefî lê dike, ji bilî van îmkaniyata û muxteberata û echîza û hemî bo xatira ku ev kur û kiçê te nê ev gencê te pê bigehin. Yanî vê ew gence bizanit ku ev mesrefe hikûmet ya diket bo xatira wî ku do ew pê bigehet vêt ew mifayî jê werbigiret. Bes mixabin em yanî ev Mujtemeyî nû ke yanî ev îtir bi sebeb teben barê em bijin rewşa aborî yanî kartêkirineke rastewxwe ya hey delîvên karî ken em bijin nebûna delîvên karî kartêkirineke yanî rastewxwe ya hey gelek qutabiyê dibêjin doktor em ev em xwendin bi xwe zehmet da ez xelas bim ez ê rîn me malê. Bes em bijîn xwendin ne tenê bo teînî ye yanî Qînaxa zankoyê qînaxeka pêtivî ye bo her gencekê. Te got ka meselen genc dê yêt û dê derkevit û sima yanî îhtîmal dê bijin ka vî bes ekîd ew gence tê te guhartin. Yanî gencekê zanko temam kiribit û gencekê zanko temam nekiribit belkî evî dê zengîntir bit. Bes ji layê rewşenbîrî ve ji layê wek tebîet û teserruf û her şolekê bikit. Yekê zanko temam kir dê bi xwe ticaretê kir dê bi xwe ji her şolekê kir bes ekîd Ew genc li astekê ciyawaz e gelêkê ku yanî qînaxa zankoyê qînaxeka pêtivî ye bo qîna bo her gencekê û ew genc tê te guhartin bêguman. Zor car. Bes em Doktor me berev dî biçît bes min vêt ez vê pisyarê cenabê te bikim yanî ji layê vekolînên derçûnê ve hîn çend dîvçûnê bo dikin ku ev xwendkare ev qutabîye ev vekolîna derçûnê ya wî ye ev behsê ku em dibêjîn wî yê çêkirî çimku belku gelek care ev tişte jî hebîtin Yanî bêjin hindek kes rast e dîmayê navê wî yê lê. Bes ew vekolîne wî çênekiriye pare bila hindeka harî kiribî kêmasî ne û ev e belkû dê pitir hêzê dide wî. Bes çend merc e ew çêket û hîn çend dîvçûnê dikin ku ev kareyê wî bi xwe bîtin. Ev xwe projê derçûnê yanî wekî bijin zimnê programê xandiye yanî xandinê ye tiştekî menhecî ye. Tiştê te xandî. Pêtivî ye. Pêtivî ye. Ne bija projê derçûnê pirêka mamosta tê de kirin yanî her mamostayek dê serperiştiya çend qutabiya kir û ew dê meselen projekê ditê dê piştî here ser vî projeyî şûl bike. Babetê ku qutabî para bidin û tiştekî cahiz bînin bo projeyên derçûnê ez bawer nakim. Ez nabêjim heta sadê belkî hebin we bêguman mamosta şêt bizanit. Mamostayê serperişt şêt bizanit ka ev Tu dibêjî nînin ev tişte li Ez bêjim nîne çiko qutabî ne mecbûr e û barê aborî jî ne wisa ne ku biçit para bidit bi ew bi xwe şêt vê şolê bike dê boçî para bidite êkê dî. Bes canibekê dî hey ke gelekî bi kar têt û silbî ye copy paste e yanî dê çite înternetê dê çit an ji cihekê wergirit kopî kit. Kopî kit ya ji hindek kitêba û hinde ew bêyî ku ew bi xwe Çi ferqê tê de heye doktor? Çi ferqê tê de heye? Wextê ku wî çê nekir bî muhîm yê kopî kirî. Te yê çê kirî ez dê bi xwe kopî kim. Yê kopî kirî. Bes ew baştir e jî yanî pare jî neda filan. Ne ez dikarim bijim qutabîya îhtîmal ew bike zirûf ne wisa bin ku qutabî para bûhinê bin. Bes qutabî ev mesela kopî pêste û ev em bêguman serpereştiyarê qutabî yê ku ew proje dayî qutabî û serpereştiya wî dikir mamosta ew berpirsyarê êkî ye ji vê tiştê û çê dibizanit. Gelek asan e bizan ka ev proje wî çêkiriye ne çiko dûmayê re ji lijneke tê te wekî bijin munaqeşeka wî ewî ewî talebê dikit ser ewî projeyê. Ew proje ke qutabî çênekiribit qutabî rasten dê diyar bit. De wextê pisyar jî tê nekirinê wext bes ew yanî qutabî vê bizanit mesele çiko me me got yanî rêjeka zor ya qutabiyê me armanc Birwaname ye, armanc ne fêrbûn e. Wextê armanc fêrbûn bit, ew qutabî xwe nagirit, ew dê şûlê bikit, ew dê çit xwe bandî kit û dê wekit ku îstîfadê ji vî projeyê bikit. Ev rike barê aborî rengê welê kirî ku em neşên wekû pêwîst em xwe ji meselen ewî qutabî berê wî bidene meselen bijin pişkên zanistî. Qutabî şêt wekû kêmtir ji itroheka masterê ne wekû bijin ser Bes şêt proje gele cara proje ji qutabiyayê kirî ew proje wekû vekolînî hatiye belavkirin it cornelêt alemî da ji. Bes evro rastî çiku van proje pare pê divêt. Çek masref pê divêt. Îhtîma welê tê di mamosta ji new'en ma tesehulekê dikit bes mamosta qebîl nakit biçit ji êkê wergirit an copy paste bes mumkin e harîkariya ê ku du bikin we mumkin e jî copy paste bes eve mamosta şêt in. Mamosta gelek bi asanî şêt bizantin ka ev Proje wî çêkir yan wî çênekir? Doktor Kurtî heke çenavê te peyveka dî mahekî hebît. Wela peyva min her ev ye çku em wekû mamostayên zankoyê ez wekû serokê zankoyê berî her tiştekî em ez mamostayê zankoyê me. Me du erkê teyîn hem me got yanî perwerdeyî erkê me ye û em Daxwaza min ji hemî qutabiya û mamostayên zankoyê û bêguman em di her çapêkeftinê ji vê axiftinê dibêjîn, ev rûke Herêma Kurdistanê ya di wez'ekî neyasayî em şên bêjîn. Ji layê ku giring ku em li vêrê serê rêz û newaziş bo wan şehîdên qareman ew ê ku xwîna xwe kirîne qurbanî bo bergirîkirdin ji Kurdistanê bo hindê xelkê me û welatê me û kiç û kurêt me û bişin li qutabxana û li zankoa û li hemî rexuriyên jiyanê jiyaneka asayî bi rêve bibin, xwîna xwe riştî û kiriya qurbanî beramber van tîroristên DAIŞ û hemî dijminên Herêma Kurdistanê. Em û rêz û hurmet bo xanawadê şehîda we spasiyeka mezin bo pêşmergeyên Kurdistanê ke pitirê 1000 kîlometra rûyberî rûyî vî dijminê Bijîn tîror û ew. Bêguman ev e cihê serferaziyê bo me hemiya. Em spasiya wan hemî pêşmerga û daxwaza serkeftinê bo wan dikeyn û daxwaza serkeftinê bo Fermandê Giştî yê Hêzên Çekdar Serok Barzanî dikeyn ke rastewxo serpereştiya van hemî cebha dikitin. We elhemdulillah ne bi tenê em bêjîn bes cîhan hemî ya şahidiyê bo. Kurda de dike tenê hêza pêşmerge ye wekû pêwîst li ser li rûyê erdê şiyayî DAIŞê bişkênit û armancê wan têk bidit û ev e teben serbilindiye bo me hemiya. Ve ez vê daxwazê ji hemî xelkê Kurdistanê dikim û em spasiya hemî xelkê xwe dikin ke em jî şiwanîn ke xelkê me bi rastî gelek gelek bi tehemul Gelek gelek bi serfirazî piştevaniya pêşmergeyî, piştevaniya hikûmeta xwe gel vê qeyrana darayî ke em tê de bi rastî zirûfekî gelek gelek nalebar e bo hemî fermanber e bo hemî xelkê Kurdistanê ke em hemiyê tûj bîn. Ve daxwaza min ji qutabî û mamoste em ji daymen wê hizirê bikin ku pêşmergeyek me yê hey yê çeperê ewî de yê yê çeperê şerî de vê ber germê ber vê sarmayê Û em her çawa bît erkê me asantir e ji wan e. Em wekû pêşmerge erkê xwe cêbecê bikeyn. Çi mamoste, çi qutabî hewl bideyn bi cidî bo serkeftina erkê xwe û welatê xwe û heman daxwaz ji hemî xelkê Kurdistanê jî Zor cane we diktor. spasiya we ji dikin dumahiyê. Zor zor spas bida diktor Lezgîn ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştirî, bi çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernamê hewayê rojane êvara Badînan, Hêvî dikim em şiya bên piçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da min bi xatira we.